Guhdar û şopînerên me hêja ji bo gengişekirina daxuyaniya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê derbarê vê biryarê biryara PYD ya 119 derbarê bilindkirina nirxê gaz û sotemeniyan li Rojavayê Kurdistanê niha Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbûroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji bajarê Hesekê mêvanê me ye. Tu bi xêr hatî Mamosta Beşar. Xêr ser çava. Destpêkê de Mamosta Beşar piştî fişara cadeya Kurdî xwepêşandarên derketin li dijî biryara 119 ya bilindkirina gaz û sotemeniyan li Rojavayê Kurdistanê her wiha helwêsta Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û piştevaniya wê bo miletê wê biryara 119 îro berî demeke kurt Hate ragihandin ku ew biryar hate hilweşandin. Destpêkê de ev biryar ji ber çêrêveberiya PYD'ê da û niha jî wê biryarê hilweşîne. Ê berê welat bê me ez bi tiştekî hêja bû ev ya ge milet îhtîcaca milet bi rastî hişt ku ev mesele bi vî rengî erê ye. Yanî Yani gotin jêr navê mesele doza millet bû, daxwaza millet bû. Û ihticaca millet ser vê meselê bû. Dibêjim carê ihticac fêdê dikin. Yani yani mesele Bi rastî ne di cî dihat ebeden ev biryar gelekî ne di cî dihat û loma jî wa jê vegeriyan û îhtîcaca milet ciyê xwe girt û bi rastî jî gerek biryarê wan ne were vî rengî îrtîcalî bin, gerek medrûs bin, gerek xweşik lê binerin, gerek yanî di zerfekî bi rastî ev biryar derxistin xelkê tev jî got di zerfekî derxistin bi rastî mûsim tune Ji alîkî de ev korona emel tune kar tune ji alîkî de ev berê ezemat hene berê tunebûna xelkê heyî berê berê gelek mesele bedêra mualeca va mesela va ezemata bikrat bedêra rewşa milet bineriyana gota ka karibin meûna jî çawa alîkariyê bikin, karibin nehêl ev rewşa wan zêdetir be, ev hesabat wan bêtir xurttir bibin, gûrtir bibin. Beriya va mesela de hatin ev biryar rastî biryar cihê yanî matmayê yanî bi rastî ev li tev dijî ecêbayî ma yanî çilo biryarek ji vî rengî derdikeve di vê rewşa hana de. Feloma jî îhtîcac çêbû bi rastî yanî tevgera siyasî kurdî ji xeynî hundir wan heta di hundir wan de jî sê çar hizba ji ê wan jî wan jî beyan derxist got em ne pê re ne ji xeynî wê ehzabê ji der di tev di temamî got em ne pê re ne ji xeynî wê milet ji xeynî wê gelek şerayih di hundir wan de bûn di hundir îdarê de bû jî heta ne pê re bûn yanî me re ecêbayî mîne bi rastî ev biryar çilo hat çima wa hat Yani heceta ji bo tehkîmê ji bo tu dikare tu dikare rê dî bibînî dizî çê bibe fesad çê bibe mesailê çê bibin gelek çê bin ji bo na walla tehrîf çê rabi walla qenîna qazê ji 1500 bike 8000 yani yani ev rastî mantiq tê tune bû mantiq tê tune bû ev qerara hat Em dibêjin ev tişvaya çû va jê vegeriyan ji tenfîza wê. Em dibêjin ji rojê pêş re yanî ji rojê pêş re bere qeraratê wan ne vî rengî bi xasten em ser deriyê em kar bi hev dir bikin em em ala esas yekrêziyê helwestê bikin ka ciyê me ka nerîna me ka ra'ya me di va mesela de yanî mane em şirîk em ê bibin şirîk mane ala esas em ê karekî din bi hev re bikin ka nerîna encûmenê di vê meselê de yanî ne bes encûmen tenê bi rastî jî beyanat derketin Bê hesab yanî gelek beyanat derketin. Wek wek min ha jî got yanî ji hundir wan jî ji hundir îdara wan beyan derket gelek ehzaba qebûl nekir. Yanî bi rastî ne ciyê ev biryar ne ciyê de bû ji binî de ne ji elif îleliya ne ji binî ne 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 ebeden ebed loma. Baş e ev biryara 119 ya rêveberiya PYD'ê wê çi zirarê bigihîne gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê mamosta Beşar? Mamosta Beşar. Mamosta Beşar pirsam ew bû yanî cîbicîkirina vê biryarê eger çûba serî nehat bi hilweşandin bin vê fişarê de wê çi zirar gihandbana miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê di vê rewşa ku tê re derbas dibe. A belê. A. Mamosta eger te nebihîstbî ez ê careke dî dubare bikim. Ez dibêjim ev biryara 119 ya ku rêveberiya PYD derxistibû. Biryar bû hatiba cîbicîkirin. Di vê rewşa ku Rojavayê Kurdistanê tê re derbas bê, miletê Kurd di vê rewşa aboriya zehmet de ku tê derbas dibê, wê çi zirar gihandba welatiyan bi giştî Rojavayê Kurdistanê? Wala wê gelek zirar yanî yanî ew zirarê madî, îqtîsadî, malî ew ê hey gelek bana. Ji xeynî vê mimkin e xelk gelek çolak heta mimkin e xelk îro jî ana Xel difikirê di vê di vê rewşa han dixel yanî û û merê carna divê qey ew jî dax dikin di vî îtîcahî dike em ji bona xel derkevin yan carna gelek heb jî wa dibêjin yanî gelek însan wa dibêjin divê eceb ev biryarê ji vî rengî ji bona dax dibe ji bona xelk derkevin yanî ji welat ji bona xelk di welat de nemînin gelek jê jî tefsîra wan vî rengî tê ez dibêjim yanî yanî qeraratê irtîcalî qeraratê ne dikê xwe tê Qeraratê ku reha mesalihê miletek, berjewendiyê miletek nebêje ev miletê hena mirtah ji bo wan, ji bo wan, ji bo îdara wan, ji bo ev îdare han ji bo sibe xelk bên wela wextê rejêmê wa bû, wextê rejêmê wa bû xelk xweziya xwe bi rejêmê nîne. Bera xelk xweziya xwe bi rejêmê nîne, bera ew karibin îmkanatê wan î madî baş hene, bera alîkariyê bi xelkê re bikin. Bera bera selatê yewmî hebin, meûnatê şehrî hebin, bera tişt hebin alîkarî vî miletî re. Dîrasat hebin, îhsaiyat hebin ê îctîmaî ji vî miletê han re ka ê mihtac ê ne mihtac û ê bi ser ketî gelek in, gelek in bê hesab bes ev ê feqîr tebeqa binî bera dîrasakê çêkin karibin meûnata ji wan bixedîn karin tesîlata ji wan bixedîn karin tiştekî bikin ki bi rastî jî ev xelkê hana yanî ev xelkê hana ji roj Rojê pêş netirsî yanî bera ji bo wan ne ji bo me ji bo wan ji bo îdara wan ji bona xelk xelk xweziya xwe eyamê berê nînin ji bona xelk bêj wela vana çêtir kir yanî evana xerîb in ev dijî xwe dişixulin keko wela ev dijî xwe dişixulin berî dijî milet dişixulin. Mamosta Beşar ji mêj ve eva çend sal derbas bûn yanî rêveberiya PYD'ê çekdarên PYD'ê bêjin Gelek cara êrîşî xwepêşandaran kiriye di dema destpêkirina şoreşa Sûriyê jî heta weke niha. Ev demeke dirêj bû xwepêşandan nemabûn, deng nemabû. Êdî li Rojavayê Kurdistanê ji ber vê biryara 119 cadeya Kurdî dîsa çalak bû, xwepêşandar daketin, xelk bi giştî di torên civakî de, di cadeyên bajarên Rojavayê Kurdistanê de, li Qamişlo, li Hesekê, li bajarokê Girkêlegê, Bi giştî derketina cadeya Kurdî ev biryar red kirin. Ta çi radeyê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dîwarê tirsê herifan careke din? Birayê delal dibêjin tu tanê yanî ana ev pêşindan wê bibin û wextê tişt bibin milet maya ji birçîna mir ya milet bi gulakê mir yanî ê ê biner mirin li pêşiya wî pê re ferq nake çi rengî mir bes tiştekî din yanî pê xwe pêşindan çêbûn li cîna li Qamişlo bi şiklekî Silmî bi şiklekî bi rastî hedarî li cihê herêmê kurdî, li bajarê kurdî lakin li cîna jî çêbû mesela na na ji te dibêjim. Li Şedadê çêbû bi haya çûn yanî birîndar hebûn. Li Neşwa birîndar hebûn û belkî digotin yek hatî kuştin ez ne muteekid im digot belkî yek hatî kuştin jî xelk hinek jê erê erê beşek ji xelkê heye erê di xuyakirin ka nû razî nizan çi bes muhteqen jî wek me menatiqê neşwa wek menatiqê Xiwêran wek menatiqê Şedadê muhteqen jî lê digerin tiştekî wa çê bi min li min li sûret diderî yekî derî jî evê xwe pêşindane Bi raştî nizan çi û li emûdê karebê dixe. Ulan emûdê karebê tu xera bike mane tu ji xwe re xera dike mane tu karebê ser xwe xwe dike. Yanî derdê wî xerakirin e, derdê wî xerabî ye, derdê wî tiştê xerab e. Yanî bera van meseleyan muraat bikin. Ev meseleyan bi rastî jî xidmeta wan nakin berî dijîtiya xelkê dikin. Yanî ana milet pê diêşin rast e wela ew jê wê pê biêşin wextê vî rengî berdewam bikin. Gelek spas Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê di mêvanê Rêbaz News bû.